الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فافعلوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Ebû Hureyre ku navê wî yê durist Ebdurrehmanê kurê Saxrî ye, Xwedê jê razî bitin, dibêjitin min guh li pêxemberî bo silav lê bin, digotî tiştê min nehya hewe jê kir bitin, xwe jê bidene paş û tiştê min ferman pê li hewe kir bit, hîn hindî bişên biken, çunkî hema wê çendê yê di berî hewe birbûne hîlakê, pisyarkirina wan ya zêde û cudabûna wan ji pêxemberêt wan. Îmamê Buxarî û Muslim her du evê hedîsê vediguhêzin. Ev hedîse êkê ji wan hedîsêt komker e. Evê bi erebî dibêjinê el-ehadîth el-camîe. Çunkî ew hindê digehînitin ku pêtiviye mirovê misilman dîkeftina emr û nehyêt pêxemberî silav lê bin biketin û xwe ji wan kara bidete paş yê dibûyne egera têçûna ummetê di berê. Ji ber vê çendê Îmamê Newewî dibêjitin ev hedîse êkij pêpko binaxeyêt Îslamê ne. Û di derheqa egera gotina vê hedîsê de di rîwayetekê de li nik Îmamê Muslim hatiye ku carekê pêxemberî silav lê bin xutbek bo sehabiya dixwend îna gote wan gelî mirova Xwedê hec li ser hewe ferz kir vêca herine hecê. Îna zelamekî got ey pêxemberê Xwedê her sal biçîn? Pêxember silav lê bin pêxemberî bersiva wî neda. Sê cara wî axiftina xwe vegera, îna pêxemberî silav lê bin gotî eger ez bêjim belê ew dê li ser hewe wacib bitin û hîn neşên we biken. Paşî axiftineka wekî vê got ya me li serî bo hewe veguhastî. Et rîwayetekê de li Nike bin Maceyê hatiye ku ew zelamê pisyar kirî Eqre'ê kurê Habisî bû. Me'na her wekî pêxemberî silav lê bin pê nexweş bû, ewî zelamî ev pisyare kirî, lew cara êkê bersiva wî neda. Bo hindê da ew xwe bêdeng biket. Û gava dîtî ku ew xwe bêdeng naketin, qaîdeyekê şer'î bo wî û bo xelkê di jî aşkera kir, ew jî eve ye, Ew pisyarê di zêde û bêmifa neken. Û eger carekê pêxemberî silav lê bin gotine got, bila ew karî pê biken û gelek li dîf neçin û pisyarê di zêde neken. Da hukum li ser wan neyête şidandin. Çunkî hindî pisyarker pitir li dîf meselê biçitin, qeydê di zêdetir dê li ber êne danan. Û serhatiya Îsraîliya digel pêxemberê wan Mûsay û vekuştina çêlê, Ewa di sûreta El-Beqere de bo me hatiye vegêran, el ber me hemiya ya aşkera ye. Wan pisyarêt zêde kirin, Xwedê li wan şidand, heta nêzîk bû ew çêl ev dest wan nekevitin ya ferman bi kuştina wê li wan hatiye kirin. Û hedîs şerîetî li ser du pişka lêk vediket. Ew karêt nehî jê hatiye kirin, Yanî Xwedê û pêxemberê wî iş me xwestî em wan kara nekeyn û heram û mekruh her du dikevne di bin vê pişkê ve, heram ew e yê mirov bi kirina wî gunehkar dibit û bi nekirina wî xudan xêr dibit û mekruh ew e yê bi nekirina wî xudan xêr dibit û bi kirina wî gunehkar nabit. Û evê pişkê divêtin em êk car xwe jê bideyne paş û nêzîk nebîn. Hingî tê nebitin eger em neçar bîn û me çi rêkê tidî nebin, durist e bo me ildîf qeder hewceya xwe em wan kara bikeyn û zêdetir ne. Ya duwê ew karê di ferman bi kirina wan li me hatiye kirin û wacib û sinet dikevne di bin de. Wacib ew e yê bi kirina wî mirov xudan xêr dibit, û bi nekirina wî gunehkar dibit û sunet ew e yê bi kirina wî mirov xudan xêr dibit û bi nekirina wî gunehkar nabit. Wacibî divêtin ew biket û karê sunet il dîv şiyana xwe û hindî jê bêt biket. Û ji gotina pêxemberî silav lê bin demê dibêjitin hîn hindê jê biken hindî hîn bişên. Zanaya qaîdeyekê şer'î danaye, ew jî eve ye, Eger mirov neşiya wacibekî hemiyê biket, bila hindê biket hindî bişêt. Wekî bo nimûne, eger neşiya xerabiyekê îcar raket, belê pêvehat hindekê kêm ket, e divêtin ew wê hindekê nehêlit. Yan hindek av ilnik wî hebû belê têra şîştina destnivêjê nekir, hindî av têra biketin bila ew bişot û bo endamêt mayî teyemmumê bigiritin. Yan eger şiya bo kirina nivêjê rabit û rînit, belê neşiya bo sicûdê xwe biçemînit, e divêt ew rabit û rînit û bila neçite sicdê. Û hosa. Û eve ye me'na gotina zanaya, tiştê mirov bişêtin biket ranabit e ji ber tiştê mirov neşêt. Bi erebî ev qaîde eve ye, El-meysûr la yesqutu bil-me'sûr. Û ev hedîse bo me aşkera diketin ku êkêş egerêt têçûna ummetêt berî me ku belkî mexsed pê îsraîlî bin, ew bo wan gelek pisyarêt zêde û bêmifa ji pêxemberêt xwe dikirin û piştî pêxemberêt wan bersiva wan dida, wan bi gotina wan nedikir. Yanî wan pisyar dikirin û gava bersiv bi dilê wan neba, wan wisa dikir wekî dilê wan çitê û mixabin niket nav ummeta me jî de gelek kesêt bi vî rengî hene. Kar û kesbê wan pisyar in, ne bo hindê da ilmekî il xwe zêde ken yan il nik xwe peyda ken yan dînê xwe bizanin, belkî bo hindê da ew tiştekî bibînin xwe pê ve mijîl biken û cedelê li dor biken ku eve çawa ye, bo çi ye, bo çî filan kes we nabêjit, ku eger filan tişt holê hate he em dê çi keyn, yanî tiştêd feraziyêd ku çênebûyn, yan dê pisyara tiştekî ketin heta ew timirit jî ew her hewce nabitê. Mirovekê nizanitin baş destnivêjê bişot, dibînî saetekê cedelê dê ket kanê xwarina goştê hespa çawa ye. Êk nizanitin erkanêt nivêjê çend in, bi xwe pisyara erkanêt nivêjê naketin, dimîn te bi mesela istînsaxa mirova ve kanê çawa ye. Me'na, armanc, hevrikî û cedel e, ne wergirtina fayde ye û zanîna dînî ye. Û edetê sehabiya bû tiştê ew hewce nebibanê wan pisyara wî nedikir. Enes dibêjit, Nehya me hatibû kirin em pisyarêt zêde ji Pêxemberî silav lê bin bikeyin. Vêca keyfa me gelekê dihat, demê zelamekê aqil ji badiyê hatiba pisyarekî ji Pêxemberî kiriba û me guhê xwe dabayê. Û Zeydê kurê Thabitî demê mirovekî pisyarek jê kiriba dabêjitê ev tişte heye yan ne, eger wî gotibayê ne, dabêjitê gava ew tişt çêbû paşî were pisyara wê ji min bike. Û ya ji vê jî kirêtir ku dibite egera têçûna xudanî, ew e ew pisyara tiştekî biket û gava bersiva durist bi delîl bo hate aşkera kirin, ew xwe difin bilind biket û heqiyê qebîl neket û karî bi wê bersivê neketin wekî wan yêt bo terane û yarî pisyara ehkama diken. Û gava zanayekî ew hukm bi wan aşkera kir, el şîna ew karî pê bikin dê çin li erda wê bersivê bêjin û kene cihê pêkenînê û tirana bixwe. Û ji van renge pisyara derkevitin, pisyarkirin bo hindê ku mirov dînê xwe bizanetin û karî pê biketin tiştekê fer e, wekî Xwedê di ayetekê de gotî, Fes'elû ehle zikrî în kuntum la te'lemûn. El dîmahiyê me divê dibêjîn evê hedîsa hinê sê mifayêt berçav tê de hene. Ya yekê ev hedîse hindê digeyînitin ku ya baş nîne mirov gelek pisyara biket e bi taybetî wan pisyarêt ew hewce nebitê. Ya duwê hedîs hindê digehînitin ku divêtin mirov giringiyê bidete tiştê fertir paşî yê feratiya wî kêmtir yanî ewlewiyetê bidete pisyara. Ya siyê, êkiş egerê têbirina ummetê ti berî me ew bû, wan gelek pisyar ji pêxemberêt xwe dikirin û kar ep bersivêt wan nedikir. Yanî pisyar dikir, belê her we dikir wekî dilê we dixwazitin, ne wekî heqî bi wan aşkera bûyî.